Ji aliyê parlamenterê Wanê yê Dem Partiyê Sinan Çiftyürek ve ku di heman demê de rêveberê Platforma Zimanê Kurdî jî ji bo zimanê Kurdî pêşniyar qanûnek ji parlamentoya Tirkiyeyê re hat pêşkêşkirin. Di pêşniyarê de tê xwestin ku navê zimanê Kurdî jî li xala destûrê ya sed û sû û çaremîn ya saziya zimanê Tirkî ve were zêdekirin. Platforma Zimanê Kurdî dibêje ev pêşniyar nayê wateya rakirina yasayekê an jî guherînê. Ji ber ku daxwaza sererastkirineke tê kirin ne gavek zehmet e û bi vê yekê pêkan e ku bo zimanê Kurdî gavekî girîng were avêtin. Eger bê qebûl kirin ya jî em bêjin gobêjin yani erê kirin wî çaxî ew ê ji bo zimanê Kurdî hinek gav bên avêtin ew gav jî wê dibin serokatiya serokkomar de wê hinek tişt bên kirin. Tu wextê got mesela em bêjin gava ji bo zimanê Kurdî bê qebûl kirin ev dibe destpêkek ne wilo ji bo nasnama Kurdî ji bo mesela gelek navê Kurdî got hene li bajar bin gund bin gelek tiştê got bi nasnamê ve girêdayîne ew jî otomatîk wê bên rojevê îcab a min ev tiştekî giring e yani heger bibe helbet em hemû kêfxweş Nivîskarên Kurd jî dibêjin giring e ku di qada fermî de di çarçoveya yasayî de cih bo zimanê Kurdî were dayîn. û nivîskar bang li civaka Kurd dikin ku bila hemû derfetan bikarbînin û li ser daxwazên mafên neteweyî rişt bin. Helbet statüya zimanê Kurdî Kurdî xelas bike ji tunebûnê xelas bike çünkü Kurdî di bir asîmîlasyonek mezin de ye û li ber têkçûnê ye ya rast ev zarokê me yê ji pazdeyî berjêr êdîb Kurdî nizanin. Ana di mekteba de dersê bijartî yani ji bo heftê saatek du saat baş e yani xebatek baş e Kurd diçin qene ji tirsê xelas dibin wê di mektebê de dibin zimanê Kurdiyê ji tirsekê xelas dibin kitabên Kurdî dibînin ew tiştek baş e gavên ji bo fermiyetê gavên baş in. Platforma Zimanê Kurdî û parlamenterên Dem Partiyê balê dikeşin ku eger niha pêvajoyek hebe û bi rastî jî daxwaza çareseriya pirsa Kurd hebe xwedî statûbûna zimanê Kurdî dikare bibe gavek destpêkê ya bibandor û ev yek dê bibe wesîle ku di nava civakê de ji bo desthilatê bawerî jî peyda bibe. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.